Lawirên bê hestî pişt, yên lingên gihik, dûvpişk, tevpîr, spî, Kurno, yên 44 ling, yên pir ling, 1000 ling. Dûvpişk di deverên germ û zuha de jiyan dike, bi heşt ling e û dawiyê dûv de paçên ku heyberên bi jehr dihilbirînin hene. Lebatên dûvpişk yên bi hesînê tune ne. Di dawiyê dov de derziyê pêvdanê heye. Bi saya wê jehr derbasî laşê zindiyan dibe. Ev jehr li ser pergala bêhndanê û lêdana dil bandor dike. Bi tevên pîr û kêzikan tîmar dibe. Tevên pîr di her deverê de jiyan dikin. Ji ber ku bi kêzikan tîmar dibin, ji bo mirovan pir bi sûd in. Bi heşt ling e. Ya mê tûr ji tayên armûşê çêdike. Hinek ji wan bijehr in weke bêjina reş. Yên pirling hezar ling. Laşê wan bi bazin e. Di her bazinekê de cotek ling heye. Dirêjahiya wan ji sê millî heya 25 santîmetre. Di deverên hêwî û tarî de di bin keviran de dijîn. Ji bo xwe biparêze carinan heyberên bi bêhn dihilbirîne û koma hev dibe. Bi şênatiyên hatine rizîn tîmar dibe. Spî Spî bi xwîna mirovan tîmar dibe. Bi têkdanê derbasî laşê mirovan dibe. Piranî di navbera zarokên dibistanan belav dibin. Çêlikên spî piştî hefteyekê ji hêkên bergirtî derdikevin û di por de belav dibin. Kurno bi xwîna lawiran tîmar dibin û gelek nexweşiyan çêdikin. Pêvdana kurno dibe sedema zikçûn, bilindiya germahiya laş, astengiya bêhndanê û lezbûna dil. Yên 44 ling di deverên hêwî de di bin keviran, pelên daran û qirêjî jiyan dikin. Rengê wê mor ya zer e û serî sor e. Laş bi heybereke mûyîn dûrpêçkirî ye. Lebatên wê dîtinê tune ne.